Û vêvar em jî hatîna û em ê piştgirê asayîşa xwe bikin heta deqîqa talî heta em disaxin û çi dibê bere bibê û em natirsin û ji ber ku ev asayîş li zor û zehmetiyedekê hate avakirin wî wextî kitekî xwe li me nedikire xwedî me xwe bi xwe hêzeke xwe çêkir. Em piştaya beşa xwe ne em piştaya beşa xwe bernadin, pişta asayîşa xwe bernadin, em pişta meclisa xwe û hêz sazî dezgehê xwe bernadin. Çi dibê bere bibê em natirsin. Û heta em disaxin û ta deqîqa talî em pişta asayîşa xwe bernadin û ev ev asayîş bi xwîna şehîda hatiye avakirin û şehîd dan û ked dan û teeb dan û birîndar bûn û ser navê xwîna şehîda hatiye avakirin û Şingal jî cizikiş erdê Iraqê ye. Em hêviyê ji hikûmeta Iraqê dikin ev asayîş û ya beşê meclisa me sazî û dezgehê me li Wizareta Iraqê de bêne qebûlkirin, em jî şehbê Iraqê ne. Em jî me negot em didê hikûmeta Iraqê ne, na bilekis em ne didê hikûmeta Iraqê ne. Ji ber ke Şingal jî perçik ji erdê Iraqê ye û cizik ji erdê Iraqê ye. Êzîdxan jî heqê Şingal jî heye. Heta niha me me hiqûqekî xwe nedîtiye. Niha gelek ereb û vegerin ji bi rastî pa me me navî dîsa ereb ket bane nêv me da me vî miletiya me el Kurdistan min vegerê û Êzîdî Şingal min bine destekî bine dilikî û ev ev ya beşû ya ceşî û asayîşa me li Iraqê de bête qebûl kirin me vî çend bine destekî em vê biryarê qebûl nakin heta deqîqa talîm qebûl nakin em ê çalakiyê xwe berdewam bikin em li meşa de dibêjin li midahirata dibêjin li ser qenewata dibêjin em li çalakiya de dibêjin li daxuyaniya de li mu'temera de min dibêjin em vê biryarê qebûl nakin. Çima qebûl nakin? Ji ber ke kengê yekî hiqûqî Êzidiya li Iraqê de dîtiye, kengê yekî dîtiye heşka navê Iraqê çi bû hiqûqî Êzidiya li Iraqê de çênebû yekî jî Êzidî li Iraqê de tiştekî de nehatiye qebûlkirin.